Piştî ku mijara nêzîkbûna aliyên kurdî kurdî bi awayekî girîng derketine holê û berdewam behsa avîtina pêngavan ji aliyê ENKSê û PD de dihatine kirin, ev bûye demeke û mijara nêzîkbûnê nehatiye behskirin û nayê ser ziman. Piştî bilindbûna dengê ku daxwaza yek helwestiya aliyên kurdî li Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî ENKSê û PYDê dikin, Partiya Yekîtiya Demokratîk razî bû ku Encûmana Niştîmaniya Kurd li Sûriyê kar û çalakiyên xwe li Rojavayê Kurdistanê encam bide û ji aliyê xwe ve Encûmana Niştîmaniya Kurd li Sûriyê biryara vekirina ofîs û baregehên xwe li Rojavayê Kurdistanê da. Piştî avîtina van pêngavan ku weke tîne binavkirin ji bo yek helwestiya aliyên kurdî li Rojavayê Kurdistanê hatine avîtin, careke din qonaxa tometan dest pê kir û PYD'ê civîna Desteya Serokatiya Encûmana Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li gel Mewlûd Çawîş Oxlo Wezîrê Derve yê Tirkiyê weke bihane ji xwe re dît da ku tometên nerast arasteyî Encûmana Niştîmaniya Kurd li Sûriyê bike. Û ji aliyê xwe ve berpirsyarên Encûmana Niştîmaniya Kurd li Sûriyê gotin ku PYD naxwaze yek helwestî dirûst bibe û berdewam astengiyan li pêşiya avîtina pêngavan ji bo yek helwestiyê dirûst dike, tevî ku hîna çarenivîsa xebatkarên Kurd yên di zîndanên PYDê de nexuyaye. Ev sarbûn di avîtina pêngavan de ji bo yek helwestiya aliyên Kurdî di demekê de tê ku rêkeftin ji bo diyarkirina navçeyên hejmûnan li Sûriyê di navbera aliyên navdewletî têne îmzekirin. Û metirsiyên mezin ku li Rojavayê Kurdistanê dikin û metirsiya herî dawî ku li bajarê Kobanî yê Rojavayê Kurdistanê kiriye.